Serdar Özkeskin ê 52 salî li Diyarbekirê dijî û hostetiya pîşeyek ku dibin xetera nemayê de ye dike. Özkeskin 40 salin di vê kargeha biçûk de hostetiya saetan dike û saetan temîr dike. Hosteyê ezmûndar wek mîratek malbatî dest avêtiye vê pîşeyê û lê xwedî derketiye. Her çiqas wî xwestibe li zankoyê beşa elektrîk elektronîk bixwîne jî derfetan rê nedaye ku xwendina xwe bidomîne û di destê wî de tenê pîşeya ku ji malbatê mayî maye. Serdar Özkeskin dide zanîn ku wî di dibistana seretayî de dest bi vê pîşeyê kiriye û kareke wisa ye ku balderiyeke mezin dixwaze. Ez pêşî mekteba ewlî çara pêncan da diçûn ber birayê xwe rehmetî Ehsan. Ji vê demê de heta ana bi vî karê re mijûlim. Karekî zehmet e. Me jî pir rahat dibe, çav pir rahat dibe, laşê însan pir rahat dibe. Meriv pir rû dinê. Rûniştî meriv ji xwe rahat dibe. Meriv hinkî bimeşe hereket bike daha baş e laşê însana fakat ême misêwa em rûniştîn em aciz dibin. Fakat dîsa me devam kir, me ajot. Serdar Özkeskin dide zanîn ku li Diyarbekirê di salên heştî de derdora sadî hosteyên saetan hebûn û dahatek baş jê dihat. Lê niha li Diyarbekirê yên ku wek hoste vî karî dikin herî zêde 10 kesin. Hoste dibêje saet remza dem û dewranê ye. Mirov bixwaze jî nexwaze jî dem derbas dibe û bo her kesî dem û dîrokek taybet heye ku dixwaze her dem di wê kêliyê de bijî. Bêname frene ve vî karî meriv nikare bimeşîne. Gere bêhnekî fire hebe, sebir hebe. Yani ev kar nameşe. Ez bûma vî zamanê sala emrê min sî da bûna min ê bisekinan dana. Van dema xweş bû. Yani berî sî ya jî sî da min ê bisekinan dana. Lê ev ya jî destê me danine. Hosteyê Diyarbekirî yê ku 40 salin bi saetan re mijûl dibe, êdî saet bûne parçeyek ji jiyana wî û eger derfetên wî çêbin, ew dixwaze mûzexaneyek a saetan çêke û saetên kevin bide pêşandan û li gel vêyekê jî girîngiya demê bo mirovan bide nîşandan. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.